Merasîmê em ê dîmenên merasîmê hinekî veguhêzin. Bêguman hevkarê me maşallah jî li wê derê di nava xelkê de amade ye. Temaşevanê nêja ev dîmenên ku niha hûn dibînin dîmenên zindî yên merasîma binaxkirina her du şehîdan e. Em ê niha guhdariya vê peyamê bikin ku tê xwendin. Ya birayê Bülent ewladê Şikrayê, Şikranê, ew soz û ehd û peymana ku te dabû dinyayê de, ew ê sozê diya xwe bîne. Ya birayê Bülent ewladê Şikranê, Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Ez bi devê xwe dibêjim û bi qelbê xwe jî bawer dikim, ji xeyrî Xwedê tu Xweda tune û Hezretî Muhammed selat û selamê xwe yî. Bêguman mirin heq e, gor heq e, pirsa munker û nekîr tê de heq e. Bêguman qiyamet li pêşa her kesî yî, bêşik û bêşubeyî roj were dê her kes sax bibe û ji tirba xwe derkeve. Xwedê Teala bi qenciya xwe Xwedê Teala di Qurana Pîroz de gotî, Me we ji axê afirandiye, em ê we carê dîn vegerînin axê, em ê we carê dî ji axê derînin. Ya Rebbî, tu hêza birayê şehîd Bilend ewladê Şukranê bide, besiva wî bide, Ya Reb tu me wî ji agirê cehennimê bide xelaskirin. Ya Rebbî, tu me wî bi hurmeta Seyyidil Murselîn Welhemdulillahî Rebbil Alemîn. El Fatiha ma selawat. Kerem ke seyda bismillah. Belê temaşevanên hêja ev merasîma bi axê spartina her du şehîdên teqîna devera Enkawa li bajarê Hewlêrê ye ku her du şehîd bi xwe ji Dêrika Çiyayê Mazî ku girêdayî bajarê Mêrdîna Bakurê Kurdistanê ye li vê derê kar dikirin di encama wê teqînê de şehîd bûn niha merasîma binaxkirina wan li cihê ji dayikbûna wan li Dêrika Çiyayê Mazî bi rê ve diçe. Hejmarek xelk ji bajarê Dêrikê û derûdora wê lê amade ne. Tîma Rûdawê jî li wê derê amade ye û bi awayekî zindî vê merasîmê ji bo temaşevan û guhdarên Rûdawê vediguhêze. Weke ku xuya dike bi tenê Rûdaw li cihê wê merasîmê amade ye weke li gelek deverên din yên her çar beşên Kurdistanê ku bûyerên wiha rû didin mirov gelek caran bi tenê Kamera û tîma Rûdawê li wan deveran dibîne. Merasîm niha aliyê olî de, di aliyê ayînî de birêve diçe. Peyamên ayînî û olî têne xwendin. Malbatên şehîdan li ser goran amade ne, gelekî xemgîn in bêguman ji dîmenên wan jî diyar dibe ev yek. ووصلت إلى دار العقبة الأبدية رحلت من دار المحنة والغرور والفناء ووصلت إلى دار النعمة والسرور والبقاء فهذا أول منزلك من منازل الآخرة وآخر منزلك Belê temaşevanên hêja li Bakurê Kurdistanê ne diyardeyeke dîtiye her roj dubare nabe ku Bi vî awahî bi alên Kurdistanê cenaze bêne binaxkirin. Alê tu partiyên siyasî li wê derê diyar nabin, bi tenê ala Kurdistanê hatiye hildan. Ev yek jî diyardeyeke nû ye bi rastî li Bakurê Kurdistanê. Di cenazeyê van her du şehîdan de ala Kurdistanê li Dêrika Çiyayê Mazî li ser goristanê û di nava bajar de jî dema ku xelk Ji bajar ber bi goristanê ve dimeşiyan, bi tenê bi ala Kurdistanê meşiyan îro. Weke ku niha mêvanê me jî li stûdyoyê diyar kir, dibe ku ev siyasetek be ku beriya hilbijartinê tê kirin ji bo ku têkeve xizmeta hilbijartinê lê her çawa be tiştekî nû ye ku li Bakurê Kurdistanê tê kirin. Beriya niha nûçegihanê me diyar kir ku xelkê li wir kom bûne ne bi tenê ji Dêrika Çiyayê Mazî ne, li gelek deverên ji gelek deverên dor û berê Dêrikê jî xelk li wê derê amade bûne. Belê hevkarê min Maşala Dekak niha amade ye ji bo zanyariyên zêdetir bide me. Maşala dengê min tê te gelo? Maşala deng tê te. Maşala em dibînin niha merasîm merasîm li wê derê birê ve diçe. Em Belê deng baş tê min. Em Belê kerem ke kerem ke. Hêvîdar bavê şehîd Bülent Bilind. Bilind. Nasnameyê de Bilind. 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 Navê wî ne Bilind e. Divê em li vê de rast kin. Bilind e navê wî. Bavê wî li gel me ye. Em dixwazin pê re biaxivin. Cara yekemîn e ala Kurdistanê tê ala Kurdistanê tê definkirin du şehîd li vê derê. Li Bakurê Kurdistanê ev cara yekemîn e. We çima ev biryar da? Çi difikirin ser vê meseleyê? Mesele yekîtiya Kurd e ji me re. Eger Kurd yek bin serê wî daneyê. Eger wek hinka wek anka ki belabûyîne bela bin ji xwe her kesî sima kujin, her kesî serê me jî bikin. Ji bo vê yekê ala Kurdistanê ji bo vê yekê pîroz e. Ji bo yekîtiya xelkê Kurd, ji bo yekîtiya miletê Kurd pîroz e. Yasa yanî ala Kurd ya wa ya wa ji me re tu mesele tune me heq Mesele ew ki ara ala Kurda bi, ala Kurdistanê bi. Li ser erdê Kurdistanê kil bûye vaya. Li çiyayê Agirî jî kil bûye, li Mehabatê jî kil bûye, li çiyayê Berzan jî kil bûye îro. Ha ji bo vê yekê dibe ki vaya temama mîletê Kurd bi tevayî bê qebûlkirin ki ev al ala mîletê Kurd e. Ne ji bona ki hinek em bibeecîn ya jinka az bûn em werî bikin na. Em aşiqê welatê xwe ne. Em aşiqê sembola wê ye. Baş e hêvîdar niha apê bilind li vir dibaxife xalê wî Kek Fuat Önen em dixwazin. Rojeke zor, rojeke giran bû. Me du xortê xwe Teslîmî axa Kurdistanê kir. Bi saya dost, heval, hogir û mirovan me ev roj kanîbû bi vê silametiyê derbas kira, ji we teva re em spasdar in ser navê her du malbatan. Kurdistaniyên hêja, hûn tev dizanin ku ev şehîdên me ne ê ewilî ne û mixabin ew ê ne ê dawiyê bin. Ev 200 sal e miletê Kurd bo axa xwe rizgar bike, bo miletê xwe azad bike, bo yekîtî û serxwebûna Kurdistanê pêk bîne ev du sal e şer dike ev milet. Bi sedhezaran wendakiriyê me hene. Mixabin em hîna jî Hejmara windakiriyê xwe nizanin. Li Rojhelatê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê, li Rojavayê Kurdistanê tevî ku me bi sedhezaran şehîd danî jî em hejmara wan nizanin. Bo çi? Sedem ew e ku qeyd û qoyd karê dewletê ye. Bi sedem ku em li ser axa xwe ne dewlet in, em hîn hejmara windakiriyê xwe nizanin. Lê em tiştekî dizanin, hejmara şehîdên Kurdistanê îro ji nifûsa gelek dewletê cîhanê zêdetir e. Ev cihê mixabiniyê ye ku ji nifûsa gelek dewletê cîhanê bêtir me şehîd dane, lê mixabin em hîna bêdewlet in ser axa xwe. Di heman demê de ev cihê şermezariyê ye, bona Me şerm e ku ji nifûsa gelek dewletan zêdetir me şehîd dane û me nikanîbûye em li ser axa xwe em desthilatdar bin, van çar dewletê dagirker ji ser axa xwe bidin alî, em bi xwe Yekîtiya Kurdistanê pêk bînin, ev milet bi dengê xwe ew teye serwerê xwe be. Kurdistaniyên delal! Ev her du şehîdên me bi destê DAIŞ'ê hatiye kuştin. Lê hûn baş bizanin ku li paş vê DAIŞ'ê ew dewletên dagirker hene. Sedemê hicûmê van çi ye? Naxwazin. Kurdistanek me hebe. Naxwazin ev sînorê wek xençera li ser dilê vî miletî ketiye ji holê rabe. Naxwaze sînorê Kurdistanê xwezayî hebin. Kirêgirtiyê DAIŞ'ê û piştgirê wan ên dewletên dagirker divê vê baş bizanibin. Miletê Kurd 200 sal e şer dike, pêwîstî hebe ew ê 200 salê din jî şer bike lê tu carî bindestiyê qebûl nake, tu carî serî ji van dewletê dagirker re danayne. Kurdistaniyên hêja hûn gelek me teivîn û bi rastî ez naxwazim tava we dirêj bibe. Dubare ji we teva re spasdar im. Hevaltî, hogirtî, dostayî, mirovanî heqê we. Me şehîdê xwe teslîmî axa pîroz axa Kurdistanê kir. Bi sedhezaran şehîdên me bo ev ax rizgar bibe, bo ev milet azad bibe xwîna xwe dan. Em şehîdê xwe tu car ji bîr nakin. Ji bîrkirina şehîda îxanet e. Li ser şehîda bazarî îxanet e. Şehîd şehîdê miletê me ne. Weke çanda vî miletî dawiya mayîn ez ê tiştek bêjim. Li ser giyanê qencên cîhanê, li ser giyanê şehîdên azadî, rizgarî û serxwebûna Kurdistanê û bi taybet Li ser giyanê Sacedînê Emer û li ser giyanê Bilindê Remezan her kes li gor baweriya xwe dua bikin bi bîr bînin. Kurdistaniyên hêja taziya bilind ew ê li Diyarbekir Taziya Dêrikî ya li îstasyonê be. A birayê Sacedîn ew ê li Destîna be. Ji wir heya vira we pêl çavê me kir hûn hatin. Hûn her bijîn û bijî bijî Kurdistan. Herkes dava xwe lê helal bikin. لەگەڵ تێکەڵ بن لە باشوورەوە بۆ هەڤاڵی تۆزێ تایبەتە من خزمی مۆ هەبە. Kes nebe Kurdin mirin, kes nebe Kurdin mirin, Kurd jîn dibin. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Jîn dibe qet nakeve ala Kurdan. Em xortên medya û key husre bin. Bê îman û ayîman her niştiman. Bê îman û ayîman her niştiman.